Dem baş temaşevan û bînerê Rojava TV em dest bi xelekek nû dikin ji bernameya jîngeha me. Xeleka me îro xwedî giringî ye em ê bêtir behsa roja bîstê eyarê bikin, bîstê gulanê bi taybet roja cîhanî ya mêşên hingiv. Em ê behsa giringiya mêşê hingiv bikin derbarî zîraetê, derbarî çandiniyê û him jî derbarî gula û dara û kulîlka bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevanê me derbarî xeleka me giring ya Roja Cîhanî ya Mêşên Hingiv bi taybet em li gundê Qijlênê li gundewarê bajarê Amûdê anha bi me re yê Rêzdar Tahir Emer him andizyarê çandiniyê yê û him jî xwediyê cîkî mêşê hingivê tu mêşê hingiv xwedî dike. Tu bi xêrê hatî bernama me û bi xwe em îro mêvanê we ne. Ser çavan û salan. Belê. Rêzdar Tahir destpêkê em behsa roja bîstê Gulanê bikin. Bîstê Eyarê bi taybet roja cîhanî ya mêşên hingiv e. Mêşê hingiv çiqasî ehmiya wan heyî, çiqasî giringiya wan heyî bi taybet di van demên dawî de? Fêda mêşê hingiv gelkî heyî. Gelek xelk di fikra wan de niha û karê mêşê hingiv, hingiv tenê şêke. Na, gava mêşê hingiv heqîqeta wê nû gelkî fêdeyê li nebatata dike. Gava ku ser gulekê dire ser gulek din, Wê gula han dileqehîne. Dêle ew nebatê ew gula ser dêle gelek bi zûra bide, gelek sîmara bide. Dêle rewşa wê nebata han bi rengekî çêtir bêtir bişixule. Gava ku gelek nebata jî hene, îtîmada wan bi şekil esasî ser vê emeliya han. Ev emeliya ev mêşan guh pê radibe a jêr bê telqîh. Wek wek bersîm heye, gulê berbera heye, xiyar heye, darê sêva heye, evaya gelkî Îtîmada wê ser gulê ser mêşê hunguv e. Gava mêşê hunguv wê dileqehîne, dihêle semera xwe mezin bike, dihêle gelek bi zûra bide, gelek sîmara bide. Yanî dihêle ev nebatat istimrar bike di cîhanê de. Yanî dihêle bêtir ew nebta hanê. Dihêle ew nebta han xweşik bişixule û gelek sîmara bide û fêda jê re pir e. Gava ku mêş kêm be ev ev emeliya han bi rengekî zehmet derbas dibe. Yanî Wê ew nebatatana wê piçkek sîmara bide, piçkek bi zûra bide. Yanî ro roj rewşa wan nebatata xera dibe. Rola bêtir mêşê hingiv dilîzin bêtir derbarî çi ye? Kulîlkên, darên, gulên, Rewşa genimê, cehê. Di gişî de. Mêşê hingiv ji nebatata gişa re û dara gişa lazim e. Çi her çi ser çi nebatî ya ser çi darî ew dara han dinecihe. Ew nebatê han Întaca wî pir dibe. Fêda wî gelkî pir e. A mêşenguv. Fêda wî ji hemê. Ji hemê nebatata re. Ji hemê beşê şînkayî re. Beşê şînkayî gişa re. Pir. Taybet li devera me ez bînim kê mêşê hingiv hene gelo çima? Bi rastî gelkî nû tesîra dermanê ê eşaba û mbîdata li ser mêşa heyî. Gava însan bi şekil eşwayî alem dirişînin cotkar. Gava bi şekil eşwayî ev dermana dirişînin tedêl mêşê dike. Mêş dikuje. Û gelek dijminê mêşê hene dihêlin mêş bimire û tesîra menax jî gelekî ser mêşa heye. Ev giş tedêl mêşa dike û nahêl mêş pir bibe. Menaxekî çawa ji mêşar baş? Menaxekî mitedil be yanî ne barana kêm be û ne herareta bilind be. Gava ku baran kêm be ew mêşaya gulîlk kêm çêdibe û nebatat kêm e. Ev mêş ser wê gulîkê dieyşe yanî dirêj wê xwarina xwe ji wê gulîkê derdixe. Gava piçkek bi mêş mecbûr e here xwarina xwe cihê dûr bîne. Ê di vê halê cihad û teab pêr çêdibe û zû dimire yanî tadilê tê. Û gava ku heraret jî bilind be ev mêşaya hundirê wê kewara wê gelkî germ dibe. Yanî çêlîkê wê ji germa dimire. Îca mecbûr e gelek ji wan em ji wan bê karkar yanî amilê hundirê kewarê de mecbûr e çawa bike mecbûr e avê tê hundirê kewarê de li binê kewarê vala bike û baskê xwe bihejîne ji bo çi ji bo hundirê kewarê bicemidîne. Yanî gelek ji quweta van mêşa dirij karê avê tenê re. Yanî ji devêla gava menax mitedil bi baş bi ew mêşana wê herin hunguv çêkin wê herin ser gulîlka ev tiştê han ji tedê gelekî mêşa dike. Menaxê mitedil Divê herdem kewar di bin siyê de bin ya li kwî de bin? Di bin dara de bin, di bin gula de bin? Kewar di bin sîkê de bi çêtir e. Her kewar di bin sîkê de bin û wê wê havînî jî cemidî bi, ziftanî jî wê germ bi. Ne wek li derve bi. Çêtir yanî. Bêtir mêşê hingiv karê wana, xebata wana û bi taybet. Gava netîcakê tînin, netîca hingif tînin, kengî di kija demê de yê? Ji demsala havînî, buharî, payîzê yê? Ew hingiv salê mêş du cara çê dike. Di buharî çê dike û dawiya havînî jî. Ev jî mirtebit e bi fetra û gulîk çê dibin. Te dî buharî gulî pir çê dibin. Wê şexê mêş navekî ji hingiv çê dikin û piştî havînî jî gava pembo çê dibe, gava garis, gava gulê dara ve dibe. Wê çaxê jî hingiv çê dikin. Yanî salê du cara hingiv çê dikin. Gelek cara kewara dineqilînin ji cihekî dibin cihekî. Gelo çima? Sedem çi ye eva ya? Ev sedema wê meselen hinek her mentîqak û tiştekî dişînin di fetrakê de. Gava meselen vê mentîqa han ev mehsûlê han xelas dibe, îmêj tim çêre jê lazim e. Îca mecbûr e ma dibin cîkî din. Bî ku meselen li wî cihê han meselen garis danîne, pembo danî, gulê berbera danî, îca mecbûr e em dibin wî cihê han. Ji bo tim çêra wî hebe ji xwe re hinguv çêke. Çêra wî herî gelek, herî baş di kîja demê de yî? Di dema buharî de yî. Dema buharî de. Buharî. Şerê kulîlk hene. Wê çaxê kulîlk giş hevdor vedibe. Xasen gelkî ji Hilbê û Kizbera kulîkê pir vedibe di buharî de, wê çaxê mêj gelkî fêdê jê dike, hinguv ser şê dike. Xwarina wî pir bêtir çi ye? Gelkî ser hebit berekê û kizbera. Gelkî mêj dire ser kulîkê wan û hinguv pir şê dike. Û carna jê gelek cotkar hin dermana davêjin. Ew dermanaya çiqasî tehdî lê dike û taybet di vê mijarê zanê tu andizyarê çandiniyê jî, tu muhendisê zîraî jî. Tehda dermana bi rastî gelkî heye yanî karîseyî ji mêşa re. Gava ew derman tê rişandin tê ser gulîkê dikeve. Mêş wê here xwarina xwe ji wê gulîkê derxe. Ê di vê halê de ew mêşa han jî pê diesire. Gava vedigerin hundirê kewara xwe hunguv çêke ew hunguvaya jî tesîra wî dermanî ser wî hunguvî heye û ji ber vî tiştî yanî gelek mêş jî ji ber dimirin. Nas kir? Yanî dineqilîne. Eh dineqilîne jî tehda wê pir e. Gava mêşek were em dermanekî nêzîkî bibe yan êşek be bikeve nava hevalê xwe de jî wê tadêl wan jî bike. Tadêl hevalê xwe jî Tadêl hingîv jî dikî ya na? Û yanî gelekî tada van dermana ser mêşê jî hinek mêş nema zanin vekin kewara xwe û menata mêşê kêm dike. Ji bo vî tiştî yanî gerek gerek derman êvarî were rişandin wextê mêş gihîşt zindirê kewara xwe de yî ji bo heya sibeha tesîra wê here nemîne. Yanî gerek derman bes eşwaî were rişandin. Yanî siba û nîro wan wê çaxê mêş gelkî derdikevin gerek bes were rişandin. Dema hûn mêşa xwedî dikin, hûn kengî wan derdixin û kengî em bêjin dibeyitin, tên vedigerin kewara xwe. Mêş sibaha zû derdikeve, dimînin derve heya êvarî. Illa havînî tenê di wexta germê de nikar derkeve. Ji ber germe teadê lê dike. Di germê de jî ê nêzîk bê ava paqij ber wan hebe, avê dixin hundirê kewara xwe de wek min ji te re got baskê xwe dihejînin ji bo hundirê kewara xwe bicemidînin. Bo çêlîkê wan nemir ji germê. Kengî dema çêlîka yî? Dema çêlîka ji hema ji ji meha çara dibelişê heya meha şişa. Çêlîka pir dikin û ji meha şişa pêv mêja berdin. Dindirê kewarê pir dibin cihê wan namîne, beşek jê derdikeve û beşek dindirê kewarê dimîne. Li gorî nerîna te û him jî ez dixwazim vê pirsê jî bikim, ev çend sal hûn mêşa xwedî dikin û him jî nerîna te jî ez nas bikim, her kewarek çend mêş tê de ne? Teqrîbî yen wilo. Berê bayê mêşên ku xwedî dikir ev dora 25 sala û dora ev karê han ji bavê xwe elimîn û di hundirê kewara bi rastî yanî hesebî şika kewarê dibîn kewar şeklê wan ne yek e. Yanî hinek hene helebî ji wan re dibêje evana gelek mêş nakevin hundirê wê de. Belkî dora ez dibêm qey 6000 7000 mêş di hundirê wê de yî. Ê ê ev ê ji wan re dibê lancistros ev ê bi nanika wek evana evana heya deh nanika dikevê yanî dora 20000 mêş jî rajê yî. Heya 20,000 mê jî di hundirê kewarê çê dibe. Ê nanika bêtir. Ê nanika bêtir. Ji ber mesaheta yê mezin e û bêtir e jî. Rêzdar ez dibînim kewarê ê bi heriyê li devera we kêm in û taybet jî li gel we jî kêm in gelo çima? Bi rastî ji ber neqla wê zehmet e û ev kewarê heriyê tim yanî mirov nikare karekî tê dibike yanî û ew mêşê di hundirê wê de bê hunguvê xwe yanî ew xwe çêke. Mirov nikare nanika jêr daxe ne tiştekî. Nanik çi ne? Nanik jî wek madakî şem'î yê. Mirov ji hundirê kewarê hedîs dadixe ji bo misaetê mêşar bike wextê çêra ne pir be. Ew kewarê reş ew ê kewarê ax kengî baş e gava çêre pir be. Yanî wek salê ana ew kewarê han nema hunguv çê dike. Û mêşê di hundirê wê dimire. Ji ber çi? Ji ber bê nanik çêke heya hunguv kar bitêxe. Ew nanikaya komek Karkarê hundirê kewarê lazim e heya piçkekî jê şê dike. Ê me em saetê pêr dikin em cahiz jêr dixin hundirê kewarê de û ew ca ji xwe re dimitlîne û hunguv şê dike. Yanî em saetê alîkariyê mêşêr dikin û nû wek salê îsal yanî nû gulî kêm e em alîkariyê bi mêşê gel kêr dikin. Hûn wî nankî ji kû de tînin? Ew nanikaya em dikirin. Ê kirînê. Berê ew nankaya heye. Dema ew nanik tune bê cehdek jî ji wan lazim e, tabek jî lazim e, ji wan lazim e. Ji bona wan mêşan. Yanî wek xanî gava gava berê yek şer esas dênî çawa û gava te esas distê xwe dêne. Ne wek hev. Îca em jî ji wan re esas dadixin. Jê re bê ew şemel esas û ew ji xwe re dimitîne û hunguv çê dike û çêlîka tê dike û ew wilo yanî misaedak baş pêr dikin. Ji bo cêra gava kêm bijî mêş cî de karibe ji xwe re bimitîne û xwanê têxî. Her kewarek kare çiqasê hingiv bide? Her kewarek deh nanik dikevê, nanik heya sê kîlowa di, yanî heya 30 kîloyî di, 35 kîlo û 40 kîloyî jî di. Eh. Yanî intacek baş kare bide. Eh, intacek baş jê derkeve. Dema rewşa hewa jî baş be. Eh. Û nexweşî jî tune bin di aliyê mêşa de. Eh. Her kewarek kare 30 kîloyî bide, 30 kîlo. Yanî bi sala xêr bi wek 2016 gava baran pir hat, di wê salê kewarê heya 40 kîloyî jî da. 40 kîlo. Eh, gava gulîlk hebin û pir bi û zirûf me heye bi ji mêşê re, mêş heya 40 kîloyî jî kare bide. Û dema zirûf nem heye ebê? Dema zirûf nem heye belkî du kîloa bide û belkî nedijî. Belkî tê tune bijî. Eh. Ew bi xwe sedemê pir tedîlê dike rewşa hewayî, teqsê. Eh. Teqs û menaxê û derman. Derman jî. Derman jî gelekî tedîlê dike. Û nexweşiyê hindirê wê jî û dermanê mubîdata. Ê alem ê cotkar li erd û merdê xwe dikin. Bes gelkî nexweşiyê wê tedîlê dike. Nexweşiyê mêşê hingiv çi ne? Nexweşiyê wê bi rastî sê nexweşiyê wilo gelkî mentiqa me hene. Bes ê gelkî zehmet jê û tedîl mêşa dike jê dibê farwa. Farwa şî tifeylekî gelkî biçûk e. Dilkişî ser pişta mêşê. Xwara mêşê îmtîsaz dike û feyrûsata dineqilî mêşê û men'eta mêşê nahêle. Yanî bi sebebê farwa îhtîmal heye kewarek sax bimire. Ino gelkî tedayê gelkî giring e yanî zehmet e. Û dermanê heye dermanê wek şerahan hene ewlo zer in. Car me şerah farwa. Ev wek fetra ana yanî em ê ji mêşar daxin ew tifêliyatana gişî dikuje. Nahêle tiştek bimîne. Û nexweşiyek din jî heye jê dibê nozîma. Nozîma jî wek nexweşiyeke di hundirê zikê mêşê dixe. Tedê gelkî cîhaz li hedmê ê mêşê dike. Wek ishalê pêrçê dike. Tu dîn mêş wek tiştekî zer tim ji devê derdikeve. Ew ya jê dibê nozîma. Ew ya jî ez wilo bi gol zanebûna min û gol şika min ez bên qey sebebên reîsî ritûbet. Gava ritûbet pir be ew nexweşî pir dibe. Ew ji dermanê heye wek ana mesela mêş derdikevin te dît miro avê datîn ber wan. Wek şerabek zer heye miro dixin nav avê de vedixwin pê rehet dibin. Û a nexweşiya gelkî tedêl ke wala dike ziftanî de jêr bê teefin li hedena. Teefin li hedena ew çilîkana te dî gava mêş çilîkê wan wek kurman e. Gava ser digire çavîka de di hundirê kewarê de ew nexweşiya han mêş teefin li hedena li wan çêlîkê wan dixe. Çêlîka gişa dikuje û dihêle hilmek jê derkeve ew hilma han dihêle kewar giş bimire. Kamil. Rêzdar dema hûn nêzîk dibin, hûn radijin wî hingivê hanê, hûn çawa nêzîkî wan dibin? Em çekê xwe li xwe dikin, cilê xwe û me dixene me re yê û edewatê wê hene jêr dibe etele, em wilo hêdê dûrî hev dibin û bi dixanê, dixan mêşa dihdiîne. Dihêlin mêş dihisin û wek agirekî şê bûyê, mêş kewarê derdikeve. Ji ew çaxê em karin rajinê, me dît a hinek ji gava mirov hingiv derdixe, hinek ji wan bekî çêlîk hîn tê de hebe, a çêlîk tê de em vedigerînin, heya çêlîkê wê derkeve dûra em wî nanikî derdixin. Hûn kengî nas dikin çêlîk hen ya tune ne? Ê xuyanê şerê tecarib ser me çûn gava em derdixin em nas dikin va hîn çêlîk tê de heye. Em wî nanikî vedigerîn kewarê heya çêlîk namîne. Ja em wî nanikî derxin em ê hunguv jê derxin. Wexta wê muheded heye hûn nas dikin kîja wextê kîja demê heta hûn dirin hûn radijin wî hingivê hanê. Em fehs dikin em kewarê vedikin em nanika dinerin. Teban em dixanê davên ser mêşa mêş mecalê nadime roj ber xwarina wî tu xwarina wî jê disîne. Ja em medxelê em em dixanê davên ser wê kewara han Mêj dihesin wek wek agirekî heyî ji kewarê derdikeve em lê dinarin. Me dît çêlîkîn hene û hedane em vedigerînin. Ji bo ew çêlîkana nemir. Îhtîmala terkandinê carna bor çêdibî yana em bêjin ew mêşana herin biterqin carna jê bitirsin. Wilo çêbûye borê yana? Gava salê gava gulîl kêm bi û çêre tune bi melîka mêşa heye yek heye Ew wek wek wê kewarê gişî hekim dike. Ew melîkan dihisi gavan û ev karkarê wê derdikevin û xwarinê naynin. Înas ki wê ji pirçîna bimire û nema kar çêlîka xwe dî bike. Emrekî di va mêşa dibê mêş vê de herin. Yani tu caran em dibînin kewarek me tije mêş e em roja din tê em dibînin mêşê nemayî. Ew melîka wê bifire ew mêş giş wê bidin dû wê. Wek hilmekê berde jer bê dibê firmonî. Ser wê hilmehan ew melîkan her xwe li kur dêne û ew mêjgiş bidin dû wê. Ev egerkî ji pirçîna şê dibe û salê wilo gava menax ne misaed bi yanî cemed gelkî hebe ya ro xurt bi mêj dire, teriq e. Hûn rê li pêşiya wê çawa digirin? Rê gelek jê xwarinê ji wan re dixin. Xwarinek wê hê jê dibe kandî. Ji hubûb û luqah çêdibe, ji bizrê nebatatê yê baş û hinek vîtamînat hene û em hinek tişt miştê din jî dixin nav hev de hingov û tiştê din em didin wan mêşa. Û gelek heyî jî şekir, şekir dikelînin û nav avê de û didin mêşa. Ew jî nisbak besît ji bo çi? Ji bo mêş tim germ be û kîfayeta xwe ji taqetê bistîne. Şekir taqetê dide mêşê. Rêzdar şekirê pir Tadê lê dikî ya nake? Bi rastî şekirê pir gelekî tadê dike. Yanî ew mêşa han gava şekir pir bi dibîne zêtirî taqeta wê ca dike hinguv. Ew hinguvaya nisba şekir tê pir e yanî fêda şek fêda hinguv nahêle. Şekir tê pir bi xesasê hinguv dikuje. Hinguv nebatekî tibî yê yanî heya ji 99 nexweşiyar jî rehet dike. Gava mêş tu gelekî şekir bidê tim tim ew şekiraya dike hinguv. Ew hinguvaya nisba şekir tê pir dibe. Te nas kir? Îca di vê halê de çawa yî û tadê li mêşê dike. Mêş dibîne xwarin bi sihulet jê re tê. Dibîne nehew jî derkev çêrê. Di vê halê de jî îca dire nema dire ser gulîlka û nema hinguvekî tebîî çê dike. Yanî êm got zanebûna min gerek ziftanî de bi îtîbar mêş cemidîne û mêş biçûk e. Dawa germê dike. Gerek nisbak şekir besît mirov bi avê re tê xindirê kewarê de. Yanî ewa edewatê ê cem hene Hewla meşrebiyê biçûk in, ez dixim hundirê kewarê de, misbak besît dixêmê, di vê halê de yanî hunguv ew ew şekirê han ne mêj jê hunguv çê dike bes namir. Yanî ro ro taqetê dê bes û jiyana xwe berdewam bike. Yana nikar jê hunguv çêke. Ber şekir ez misbak besît didim wan. Çend enwaê hingiv hene, çend beş hene, çend rengê wê hene û kîjan ya bêtir li devera me baş e û daric. Bi rastî yanî esnafê hunguv nayê jimartin. Mêş hunguv ji hemû tiştî çê dike. Dê me tîqame de gelkî hilbê heye, hunguvê hilbê heye, ê kizbera heye, ê dara heye, ê pembo heye, ê garis heye, ê gulê berbera heye. Bes ê midiraya min de û gol hunguvê tibî û ê gelkî baş fêdayî ji însan re, ji ber vê hunguvê sidir. Sidir jî ew jî darek şewkî ye. Fetrakê gelek gulîka di mêş gelkî hunguv jî çê dike. Û di metiqa me de ê dar ji gelkî hunguvê pembo heye. Pembo ji gelkî tê danîn û pembo rehîq tê dipere. Yanî ew mada a mêş jê hunguv çê dike tê dipere. Gava pembo pir be hunguvî jî miro nas dike. Hunguvî ser spî dire. Ana ê hilbê û kizbera wan hunguvî piçkekî rehn tê. Ê pembo giran û spî, rengê wî spî. Bêhna hilbê hebekê heye û ya kizbera. Di nav hingiv jî çê dibî ya na? Erê ji xwe gava ji yek dixwe bes tam dike zan pê ev hunguvê hilbê ya ê kizberayî. Ber tama wî xuyanê yî. Nisba nisba tama wî gelkî di wî hunguvî di xuyanê dike. A hilba a hilbê û kizbera. Kîja kewar ya nû yê ya kevn ê? Birêm evana ji wan re ê lacistrost evana ê nanikan e. Ev nihin evana. Evana ê nihin e. Ê kevn ewana ewana ê helebî ne û ê axe ne. Sê Sê şiklê kewara cem hene. Ewana yê Helebî ne, ewana ew ji xwe re hunguv çê dikin û nanika. Evana ev alîkariyê bi wan re dikin. Yanî wek ana wek vêya min em vana ji wan re dixêne. Yani min heval lê min havaya em vana nika ev jê dibêje me esas. Em veya dixin hundirê kewarê de. Mêş xwe ser datîne. Ev ya paçkê wê ji bo bo nanik li vir jî şê neke. Ev ya azilî ji vê ji kewara xar jî re û ji hundirê kewarê re. Ev şemel esasê. Ana wê mêş hevaya em ji wan cihaz dixêne û vêya bimitîne çêlîka tê dike û hunguv jî tê çê dike. Aha ev melîka wê ye. Aha min e heva melîke zirav e. Melîke nere ji xwe vê mêşê min re naşib wan. Ev ya tenê vê kewarê gişî dihêle jiyana wê simrar bike. Ha ev. Heva melîke heva heva xwe ber wan veşart. Heva melîke heva. Ev melîka mêşay. Rêzdar her kewarek melîkak di nav de yî. Eh. Her her kewarek melîkak. Ne bê kem bê. Ne bê kewa melîkak tenê bi. Gava dido bin. Her yek hilmekê berde a ji wan xurt mêşa karkarê kewarê gişî dihêle hicûmî adin bike û adin dikujin. Yanî bê tim melîkak tenê be. Ev jî nankê wê ye. Evaya kevnê nih ev nankaya? Ev nankaya nih me ji wê re daxistî. Evana ê nih berdin kewa mêşê nih berdin. Ji xwe re memelikakê wek dibêjî halê xwe çê dikin. Heva melîke vayê ji xwe melîkê min e. Mesela ana zê pêş tekin. Xwe veşart. Melîke ez dibînim nasekine. Melîke gelo çima? Ji bo wê parêzin. Ha ev Melîke yê? Eh away. Mesela min dixwast wilo xweşik derketa. Xwe veşart. Xwe veşart Melîka vay. Vay vay ava diket vir. Vay vay ev Melîke. Vay. Ew Melîka mêşî. Avaya çend meha wê hingiv bigire? Wê hingiv çê bitêdê? Eveya gava çêre pir bi, gerek ji ana û du meha sê meha pişî xwe bixetimîn. Teban mê heneqê ev mêşana bê pir bibin. Yanî bê vir giş wer xetimadin. Em ê wek vana nika jêr daxin heya bigin serî. Giya serî ca wê ji div di hingiv çêk. Ev mêşana jî girêdayî vê kewarî ne. Eh. Û her her mêşek jî kewara yê bi hal e. Çênabe ev mêşa vê kewarê teke vê kewarê di. Wan ji hevdu derdixin hevdu nas dikin. Hersê ber derî hene. Hilmek heye ev ev mêşa vê kewarê gor vê kewarê ev hersana nayê derbas bikin. Henî memlekey yanî her hinek û bi halê xwe ne. Bi rastî mero hebekî ecêmayî dimîne. Mêşa vê kewarê nikare têkeve vê kewarê. Yanî ser hilmê derin. Yanî min e şeklê mêşa kişî ji wek hev e û her yek vekî bi hezara ji tê de yî bes mêş her yek û ê kewara xwe nas dike. Wek hilmekê heye dielimin ser hilma hev û em mêşa vê kewarê her vêya ber derî bara wê din. Nahên derbas be. Evana yanî emrê wan jî him biçûk e. Eh, emrê wan jî biçûk e. Eh. Û ê te got ev ê din jî wek wan in. Eh. Nêzîkî wan in. Eh. Ana vêya ev kewara han mêş tê dimiş bûn. Jer bê emeliyata tirîd yanî pişî cî namîne. Gava gava hundirê miş dibe melîke hêka dike, çêlîk nîne çê dike. Ê ev cihê van mêşa kişî dike warê tune wê çilo bike. Wê melîke wê derkeve, wê bifire û ew mêşê zêde giş wê pêr derkevin derve. Gava derdikev derve wilo li hewa dilîzin. Mirov ji wan tiştekî dixe, ji ber melîke tewasilê çilo wan mêşa dike, wek zebzebata çê dike. Gava derdikev derve mirov ji wan tenekayê tiştekî dixe, ew zebzebat melîke nema kare tewasilê mêşa re bike, wê çilo bike wê her xwe ser darekê dêne şaxekî. Îca me kewarkê bînim ê têxin yeka din de. Ino ev Kewarek wek van ya herî? Kewarek wek vana bi herî bi adî şilo bi. Em ê têxin îca ve dibe memlekak din. Yanî bû kewarek bi hal. Û gava melîke derdikeve jî berî wê hêka dike melîkakê dua dewsa xwe dihêle. Ji bo ev mêşana jî nemir. Tim bê melîkak di kewarê de hebe. Yanî ana ev ev mêşana nih berdayî melîka ken tintirê vê kewarê de yî. Yanî ev ji a vê kewarê û ji devê kewara xwe berda ji ber vana biçûk in emrê wan. Hîn dinya nedîtine, ev melîkehan wê wan bielimîn, wê wan bocihîn. Eh. Dema em bêjin hinek kê din hatin, mêşin din hatin, eh. Çawa hûn wana digirin? Çawa hûn wana dixin kewarê di? Yanî hûn çi dikin? Heta heta ew mêşana tên kewarê. Tenê hûn kewarê datînin, ew mêşana xwe tên li kewarê digirin ya hûn çawa? Em em jêr van wek van anika dua dadixin, em hinek mireba lê dikin, te dî kêfa Mêşa şêranîr tê û ser şaxekî derkeve em kewarê dixin bin de, kewarê diweşîn ew mêşana çito dikevin dirê wê kewarê de, îca xwe li wî şikan digirin û em ser wê digirin û êvarê em datîn vir, xelas ew dibe xaniyê wan, ew nema jê derdikevin. Li devera me pir kêm heye. Min destpêkê jî ev pirsa ya kir. Lê gelo sedem terkandinê ya sedem kêmxwedîkirinê û bi taybet ana em li gundê Qijlê ne, ji bilî gundê Qijlê li kîja deverê heye bi taybet Girêdayî bajarê Amûdê bi bajarê Dirbêsiyê bi bajarê Qamişlo bi. Wek çilo yanî? Yanî hevalê we jî hene. Eh. Ê aliyê Mêşa. Eh aliyê Mêşa. Bêtir li kîja deveran e? Devera Mişeke li gundê dodora me her teqrîben her gundek û yek heyî ya doheyî Mêşa xwedî dikin. Kemiyatê wan çiqas in yanî em bêjin çend kewar hene? Kemiyatê wan hinek hene sed kewar cem wan, hinek hene 50 ne, hinek hene nih vî karî dikin. Mesela deh kewar cem wan e, pênc e, Mişekel e. Her yek û kewarî Mişekel e. Ya herî baş çiqas e hebe? Ji bo mêş bêtir bi hev re bin. A herî baş hereke war pir be çêtir e. Ber dibe wek karekî ji mirov yanî dafeek ji cem mirov çê dibe mirov istimrar bike di vî karî de. Nî berê heya 250 kewarî cem hebû. Êm diketin nav wan sibahê êvarî xweş bû yanî te nas kir di vî karî tenê girêdayî. Ê ana mêj jî piçikek bûne bi rastî sebra mirov jî nema wilo gelkî lê tê ji ber kêm bûne. Him jî çiqasî muhim e, çiqasî pêwîst e ji bona we'ya bî. Gelek heta ana nizanin. Fêda mêşê hingiv çi ye ji bona aliyê jîngehê, ji bona aliyê bîetê, ji bona aliyê zîraet û çandiniyê? Ev we'yaya çiqasî lazim e di van dema de? Bi rastî gelekî lazim e ji ber dinya heneqê pêş dikeve û û zîraet yanî bûyî esasê dinyê yanî hemû tişt ser zîraetê yî û erd giş bûyî zîraet yanî bi xêra vê mêşê ew zîraeta han û ew ew nebatatana întaja wê pir dibe. Yanî gerek we'î gerek muessesat û dewre alem ji ji xwediyê mêşar veke û we'î di nav alemê bila bi nû dermana dora mala xwe nerişînin nû mêşa nekujin nû gulîlka ji mêşar dênin her yek erdî hebe dora sînorê erdê xwe darê gula ji mêşar dênin wek sidir heye wek zeytûn heye hinar heye ji bo çi bo tim ev mêşaya ji xwe re mesdarekî ji xwarinê re bibîne. Carna jî ew mozê sor hene. Taybet li devera me em ji wan dibêjin mozê sor, ji mozê hingiv mestir in. Ew ya zirarê dikin, tedê li wan dikin ya na? Tên êrîşî mêşê hingiv dikin ya na? Ewana ji xwe wana sala gava pir be dihêlin dihêlê mêşek jî dike warê nemîne. Yanî li kur hebe keşafê wan hen ji wan re dibêje û mêşek sor e wê bigere cihê mêşa. Kur mêş dît dirica hevalê xwe gişa tîne û her mozek sor yanî kare kare rojê sê sê mêşê hingiv bixwe. Yanî tada tadayê gelkî heye li ser mêşa. Ê ji vî alî de hûn çawa parastinê dikin? Ê em dirin em li ew cihê te binê erdê dikolin, em dirin li wan digerin, em carna mozekê dibînin em didin dû şopa wê, heya em cihê wê nas dikin. Ji em şevê dirin ya em avê bera hundirê wê din ya em em mazotê bera hundirê wê din ji bo me wan bikujin, em zirara wan nehêlin. Ew ya bi xwe ew tenê zirarê digîne. Mêşê hinguv. Mêşê hinguv ji xeyrî wê, ji bilî wê. Na ew zirara gelkî ser mêşê hinguv e. Yanî ew jî hedana wê heyî çêlîkê wê gişî ser mêşê hinguv xwedî dike. Tehda wê gelkî gelkî li ser mêşê hinguv heyî. Û ji bilî wê mêşê adî jî hene. Mêşê din ewana tehdê dikin ya na? Na mêşê adî tehde nake. Na. Gelkî gelkî dijminê mêşa mozê sor e, şalûl heye. Ew jî wek çûkekî wilo piçkekî mezin e. Ew ya ya tew mêşa bi carkê re nahêle. Yanî di do karin rojê kewarekê bixwe. Û heşhecîk hene. Heşhecîk jî di fetra ana hewek havana. Di vê fetra han ew jî gelkî tehdê dike. Beq hene. Beq jî mêşa dixwe. Gergerîk jî cana dilkişî dikevin di rê kewara wan de. Ew jî tehde dike. Yanî dijminê mêşa bi rastî dinyê de gelek in. Gelekî gelek. Hûn jî parastina wan jî dikin. Hûn ne tenê wan xwedî dikin. Em parastina wan jî dikin. Parastina wan jî dikin. Carna jê hûn hingiv naxin kewara diyana û kengî mero hingiv dixe hundirê kewara di? Hingiv bi rastî gava gava meselen nû çêre tune be, wek îsal ana meselen wek sala gava baran neyê, buhar tune be. Em li hundirê kewarê dinirin em dibînî ku melikê çê hê kirine û xwarin tune yî. Ê mecbûr em jê rinkî dixin hundirê wê de. Ya em kandî didênê meselen wek vêya ev jê re kandî. Em jê re kîs diqetînin. E. Em dixin hundirê kewarê mê jê dixwe. Ev kandî jî bi rastî hunguv e. Ê kandî cemî tune em hunguv didê. Jê dixin sênîkekê de. Ana ev ya ji hunguv e û fîtamînatên tişê mêşa xurt dikin. Ev mêş tê ser vir. Em hewlo jê re kîs hewlo dikin û mêş dikevê ew ji xwe re dixwe. Şêrîn jî. E şêrîn e. Ev şekir e. Bi zorê nebatata yê û gubar tele gubar tele bi zorê nebatata gişa yê û hinek fîtamînat in û hinek ev tişt miştana em dixin nav hev de. Em ji wan dixin kîz û em dixin hundirê kewarê de. Eva ya hûn çê dikin ya cahz tê? Wela ev ya mirov kar malê çê ke û gava hinek hene ji xwe re cahz dikirin jî. Cahz jî mitewefir e sûkê. Çê din jî hûn karin li malê çê kin ji bona mêşê hingiv? Wek yanî xwarinê. Xwarina wan a. Xwarin gelkî bi rastî şekir e. Alem gelkî ew mehlûl sikerî di wan û ev kandî. Û şekir, kar şekir jî bitehenîne, cê bê siker e naem. Ew ya jî gelek din mêşa mê ser dişixulin, dibê baş mêşa re. Te berî çend deqa, berî çend kêliya te behsa ritûbetê kir. Ritûbet çima? Min xwest ez bersiva te nas bikim. Ev ritûbeta hanê bi çi dike ji serê wê mêşa hanê? Ritûbet ziftanî de ziftanî de mêş biçûk e. Yanî dawa germê dike. Ca mêş çawa dikin xwe hundirê vê kewarê germ dikin. Bîkûn meselen hewqas e hundirê kewarê de yî. Xwe hevdû temisînin. Xwe bi hevdû digirin. Ê di vê halê de gava baran jî tê tim hundirê kewarê wek efûnetê pê dikeve. Ew efûneta han çawa dike? Digi mêşa jî. Mêş bi kiş bi hevdû vene û mêşa meselen meselen gava gi wî şekirê di hundirê wê dixwe wek wek em ji te got ew nexweşiya nozîma. Ê madakê ji devê xwe davêje. Ew mada han ser mêşa kişa dikeve. Rêzdar Tahir car carane mêşê hingiv dev insan dikin. Gelo dev kîjan insanî dikin? Insanek nexweş be mêşê hingiv karin dev lê kênê yana û him jî dema dev lê dikênê gelek cara me bihîstî dibêje ew mêşa hingiv dimire. Rastiya wê çi ye? Ev tişta bi rastî wilo ye. Mêşa hingiv gava yek wê aciz neke Nêzîkî wê nebe bi insan ve nade. Û insanê nexweş na mêşan guv insanê aciz bike nexweş bine nexweş wê pê vede. Ca mêşan guv çawa yê ew derziya pê insan ve di lewle bîtê yanî wilo hewilo weke helezonê yî. Ev ya gol alem dibêjin dibê yanî ew jî ecazek îlahî yanî dibê Xwedê Teala wilo çêkirî ji bo meselen insanê nexweş be û were ew mêşan pê vede. Ew derziya pê re derkeve sibê here ser hinguv rûnê û ew hinguvaya jî û ew nexweşiya insan bineqile wî hinguvê han jî di vê halê de tedî hinguv dibê 99 dermana nexweşiya îlac dike. Ê gava wilo bi hinguv xerab bi şê nabe. Ji ber me şo wilo istintac jî kir û mozê sor û ev mozê zer çi mozê evê mirove din Ew derziya wan rast e. Şo mirove de derziya xwe bi xwe re dikişîne. A mêşa han ku mirove de derziya wê dismê mirov dimîne. Ew mêşa han piştî wê dimire. Hew. Yanî ew mêş dimire çê navegere kewarê. Her kes kare mêşê hingiv xwedî bike yan na? Eh. Gava tewîye hebe û ji di vî karî de kêfa ji vî karî were û ji xwe re Tecrîba şêke û nas bike bê bê cî mehî ejvî tişî re meselen derman dora yî kêm e, bexçe dora yî kêm in, kar xwedî bike. Her kes kar xwedî bike. Ê wel cem we çi bû selbiyat yanî gelek tecarib wer derbas bûn lê li devera we bi taybet li gundê Qijlê çi ji wer bû tişkî selbî? Bi rastî selbiyatê vir ino gelek bexçe tê danîn. Derman bi şeklekî ne tebîî tê rişandin. Ino va mêşê me berê heya di sitka warî cem e bû. Ana va dora deh pazeke wara mayî. No mêşa derkeve her çolê wê bimir ji ber dermana. Yanî gava dermanê ca derman jî ana mûsîmî ba yanî fetrayê mihedet ba adî bû. Te dît wê buharî wê hinek alem dermanê erda birişînin. Dibe wextê bacana dermanê bacana dirişînin. Dibe wextê pembo dermanê pembo dirişînin. Yanî gelek derman havînî jî tê rişandin, gelek derman buharî jî tê rişandin. Yanî mêş tim jî ev derman Dikeve pêşa mêşê di tadêl mêşê dike. Mêşa gi her cîkî derman lê hebe gi nema gi neku jî ew mêş nema kar bişuxile. Yanî meneta mêşê nahêle û gelek mêş ew mêşa dire cê wilo derman jî nema zanive ger kewara xwe winda dibe. Yanî ev tiştaya dihêle karkarê wê kewara han kêm bibe. Ji ber ke her kewarek û nisbak ji mêşa heye ê dirin çêrê tînin çolê ew nisba han kêm dibe ê melîke jî di vê halê tadel melîkê tê dibînê dibîn cêşa wê kêm dibe Di vê helê nema karin guf jê ku nema hêka dike. Ji ber kes tune van çêlîka xwedî bike. Dihêle ji ev kewara han bimire bi dawiya. Yanî axir şî dihêle ev kewar bimire. Her mêşek karê çiqasî her yanî mesafet çend kîlometre? Mesafet mêş heya dibêjin heft kîlometre dire. Bes ew heft kîlometre ne feal yanî mêşa îro her heft kîlometre nema kar di wê rojê vegere. Ja ji bo wilo dibê gelek mêş çolê radikevin. Dibê gelek mêş çolê radikevin. Bes a a miro dibînin û emelî û çêrê tîne heya kîlometrekê. Heya kîlometrekê mêş nefsa rojê dire çêra xwe tîne û vediger kewara xwe. Bes û heya heft kîlometre jî gava çêre tine bi dora wê heya heft kîlometre kare here çêrê bîne. Bes ev tişaye bi rastî yên û wek min ji te got tehdakê gelkî li mêşê dike. Ji ber mêşa îro îro bi heft kîlometre bifire çawayî û kîlometrekê bifire çawayî. Ewa heft kîlometre here yanî yanî mêş heya heft şeş meha di jiyana xwe dike. Piştî şeş meha dimire. Ew mêşa heft kîlometre here wê jiyana wê bibe sê meh. Yanî dewra heyata wê kin bibe. Ew mêşa wê nema gelkî dimîne. Ji ber gelkî teebî di heyata xwe de. Î gava çêre nêzîk be ew mêşa han heya heşt meha û heft meha jî kar bieyş. Yanî her çêre nêzîk be Jiyana mêşê bêtir dimîne. Li devera me saziyên hene girêdayî xwedîkirina mêşan yanî ehemiyetê didênê alîkariya we dikên ya na? Na bi rastî alê mêşa mêş gelkî mezlûm yanî di di vî vî welatê hand yanî. Yanî kes guh nade mêşa ji binî de. Yanî ana Ne dermanê mêşayê baş heye û tişê mêşa biha ye û ne kes dema vî karî dike û ne kes ji bo wê dara datîne. Kesek ji bo mêşa tiştekî nake. Mêş bi carkê re îhtîmam ser mêşa tune. Ku alem yanî fêda mêşa nas bikin wê wê îhtîmamê gelkî bidê bes alem fêda mêşa nas nakin. Dewra saziya divêya çi ye? Muesesat bin, ê ciwana bin, ê jina bin, Muesesatê girêdayî karê xwezayê, karê jîngehê. Divê rola wan çi be, divê çi dewrekê bilîzin ji bona parastina mêşê hingiv? Bi rastî ez dibêjim yanî gerek muessesat dewra veke, dewrê tedrîbî. Ev evê mêşa xwedî dikin ji wan re wan bielmîn tiştî ne. Mesela ana wek tiştek heye jê re bê xîzal melikî. Her kes nizane ji mêşê derxîn ji hundirê yeke warê. Gava dewre vebe û sazî şê bibin û dama wan bike wê her yek kes karibe vî xîzal melikî derxîne baş e. Xîzal melikî fêdayê gelekî ji însan re heye. Û gerek ev sazî wan û dama madî bide xwedê mêşa û ji wan re xiradê mêşê yê baş bofirîne û ji wan re temwîla meşarî'ê biçûk çêke. Her yek meselen bixwaze mêşa xwedî bike madiyeta wî tune be jê meselen çerke wara bikire û mistezematê mêşa wek çeka, wek medxenê, wek etele heyî eva pê mêşa şî dike gerek ji xwedê mêşa re bofirîne. Yanî gerek misaedakê bi xwedê mêşa re bike ê neh dixwaze bielime. Yanî sazî bi carkê re aliyê mêşa alîkariyê nake. Ji bilî hingiv û ji bilî ev mijara te behsa wê kir, çi jî pêwîst e ji bona mêşê hingiv û çi alîkarî lazim e pêwîst e? Yanî wek çawa? Yanî wek nû şifê demir û karî mêşa bike. Mesela te got ava melekî û ava hingiv û ji bo çi jî bi baş mesela bi ya jî bêj. Ewa gam ku mero çikar ji mêşê derxî yanî. Erê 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 mero çikar ji mêşê derxî. Bi rastî ana gelek xelk di fikira wan de nû hew mêş mero kar hinguv tenê jê derxe. Na ana wek wek me ana madak hindê yê ziftanî mêş ser kewarê şê dike jê re bê simlax bi erebî. Nû madak wilo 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 reş e. Ê min di fikira min de min xwe dî dikir jî bes fêdayê nizanî bi di fikira min de ne lazim e. Îsal Par min wilo min gelek ji wê ji hundirê kewara derxist. Havînî. Havînî ew mada han ji mêşar nema lazim e. Ji ber dinya germ dibe. Min gelek ji hundirê kewayê derxist. Ev rokê ez sêderiya bûm, sêderiya min zîraî heye. Min dît yek ji hesekê mir ştexilî, got wela yekî heyî nexweş e. Got doktora jê gotî wê mada han bicû û hinkî jê bix. Got hinkî fêdayê baş e. Ca mirov ji xwe re behs çê kir, nû min nas kir ew fêda wê mada han li ser gurçika heye, ser cîhaz li hedmê heye. Ser siheta insan bi şekil am heye. Yanî heya ew mada han ev yek ji ji fêda mêşa ye. Û a dua jî wek min got hinguv jî heye û xîzal melikî heye. Xîzal melikî madak spî ye, melîke çê dike, didin çêlîka. Bi rastî gava gava dewre hebe û tewîye hebe gerek ê xwediyê mêşa zanibê şilo wê wê wêya derxîne. Ana ê me zanibê şilo wê mada han ji kewarê derxim. Ew mada han dibê bi grama tê firotin hingî bihayî. Dibê her pişkek jê dibê gava insan dixwe fêdê gelkî ji dilê insan dike. Siheta insan, menata insan xurt dike, dihêle insan wilo karibe karê giran bike, fêdayê gelkî baş e. Û fêdak dijî mêşa heyî çawa mero kare hubû û liqah çêdir. Hubû û liqah çi gava mêş dire ser gulîkekê, ew gulîka han wek wek madak jê re jê re bê xubara tela. Ew mêş dixe nigê wî dawî hilo meqûf ê mêşê. Dixin dirê wê nigê xwe de û tînike warê. Wek tiştekî heyî jê re bê misyede. Em datîn ber hundirê pêşa kewarê, gava mêj keve hundirê kewarê eweya jê dikeve. Ber devê kewarê kom dibe. Eweya meroka ra jî eweya jê dibe bi zûrê nebatatê ê mêj diri ser. Yanî meroka ri kom bike û sala wer meroj mêşar dêne. Mêj wê tim her ser wê ser wê nebatê han. Yanî mêj jî tim ji xwe re rehîqê û xubar tele ji nebatatê gelkî dibîne jê re baş e. Yanî mero kare weya dîsa mero jê ra jê mero her cîkî ji mêşar dêne. Mero bike mesahat yanî. Û mêş bi xêra weya hinguv firşêk. Dewra elamê, dewra ragihandinê divê çi be derbarê parastina mêşê hingiv û derbarê rewşa hingiv? Bi rastî em zê gerek elam yanî nû tewîyê şêke, here li gunda bigere û nû ji ji xelkê re bêje evê cotkar bê meselen çê nabite dermana siba û nîro birişîne. Siba û nîro mêj gelkî derdikeve. Bi rastî yanî gerek derman giş bê êvarî. Te dî êvarî birişîne heya siba mef'ûlê wî dermanî dire nema tadîl mêşa dike. Gerek elam meselen bêje ji ji evê dermanê heşerî dora malê xwe dirişîne. Ê wilo gerek bes birişîne yanî meselen nû çawa bijî nû tewîyê gelkî nû Ji xelkê re bêjin û ehmiya mêşa ser bîetê û ser dara û ser nebatata bela bike. Yanî yanî ez bînim elam gol gol xwedîkirina mêşa nû yanî kes qala vî tişî bi carkê re nake yanî. Gerek ji tev xelkê kişî were belakirin nû ev mêşa han gelkî baş e ev heşera han yanî fêdê gelkî ser dara heye ser nebatata û heqê vê mêşê windayî yanî bi rastî. Yanî çiqasî weyek di aliyê ragihandinê de jî hebe û weyek di nava gel de hebe wê bêtir mêj jî pir bibin û him jî wê fêdakê wê li wê çandiniya hanê jî bike. Heta ana gelek kêm kêm vê rewşê dişopînin. Rewşa gimêşê hingiv fêdê li çandiniyê dikin. Eh. Gava bi rastî û gava gava ji gava tewiyê cem xelkê hebe wê xelk nas bikin û derman çênabe siba we rişandin wê xelk giş êvarî birişînin ê pixça dêne wê wê êvarî pixçê xwe derman bike ê çawa jî ê dar tune bi dora mala wî wê dara dêne wê dora erdê xwe dara dêne bi rastî ev ya giş çêbibe wê wê rewşa mêşa wê şitir bibe û gelek jê qelaç melaç jî hene ew qelaçana bi rastî ez dibînim û xelk wa dajon. Yanî berê ew qelaçana tije gul dibûn û ew mêşana ser wan qelaça tije dibûn. Kîja gul baş e? Gulê berî gelek hene. Gulnî hene rengê wan sor e, gulnî hene rengê wan zer e. Ew mêşana ser wan pir dibe di buharî de. Î ana ez dibînim qelaç jî neman yanî yanî cotkar heya qelaça jî dajon. Yanî gulê mêş her ser nabîne. Ji ber buharî wê cotkar wê nav erdê xwe wê derman birişîne wan gulîka gişî bikuje û wê ê ser qelaça jî wê wî qelaçî bajo ê mêşê ka wê şi bixwe. Mêş çekî nabîne yanî mêş heyata wê giş ser wan gulîka yî. Ca ca dibîne ser şê dibîne ser ev nebatatê mûsimî wek genim wa genim wan ê ev jî mişkile gulîka wê fetrakê dimîne û xelas dibe. Ê mêş nabîne tiştekî bixwe ji bo vî tiştî yanî mêş dimire. Herî dawî rêzdar Tahir Emer Tu bi xwe tê andiziyarê çandiniyê jî û him jî tu xwediyê cihekî gewarê mêşê hingiv ê. Tu mêşê hingiv xwedî dike. Herî dawî gotina te yî dawî çi yê ji hemê kedkara rê, xebatkara rê, ji cotkara rê û ji temaşevanê Rojava TV re? Bi rastî min dixwaz çawa ino ino îhtîmam bêtir bi mecalê me şa bibe û dar gelkî werin danîn. Ji ber dar fêda wan gelkî ji mêşar heye. Xasen darê sidir heye, darê zeytûna. Te dî ana sînorê di orta erda de heye giş valayê gerek giş bibin dar. Û ji bo ev mêşaya ji xwe re fêdakê jê bike. Û û nebatnî hene xisûsî mêş gelkî Xwanê jê dikişîne. Ew nebatatana li mentîqa me kes danayne. Meselen xuzama heye jê re dibêje, ze'ter berî heye, sidir şî jî heye, xuzama, ze'ter berî, eklîlî cebel heye, gulê berbera. Gerek vana bi meseheta were danî. Yanî ji bo heya heqê vê mêşa mufîd bigeyî. Yanî ji bo ev mêşaya pir bibe û nû tim jî çi çi çêre li kur hebe ew mêşaya xwe lê bigire û bihêle întaj jî pir bibe. Belê. Serkeftin ji we re û ji kar û xebatê we re. Him jî te di nava axaftinê xwe de te zelal kir û te behsa giringiya mêşê hingiv kir ji bona xwezayiyê jî, ji bona jîngehê, ji bona ew bîeta ku ana em tê de ne. Divê em jî parastina mêşê hingiv bikin ji bo bêtir em li tebîeta xwe, li xwezaya xwe miqate bin. Careke din em spasiya te dikin rêzdar Tahir Emer. Him tu mêşê hingiv jî xwedî dikî û tu andizyarê çandiniyê yî. Temaşevan û bînerê me hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş û hemyar.